Mamoste Qado dengêm digihê te? Mamoste Qado Şêrîn, ez ê pirsa xwe dîsa ji te bikim. Roja cîhanê ya zimanê ya hatî diyarkirin, yanî mîjowa wê çi ye, ji ku hatiye? Belê roj baş, mejûya wêna bi kurtî sala 17 mijdara 1999 UNESCO xwest biryar da fermî biryar da ku roja 21 ê Sibatê bibe roja zimanê zikmakî li tevaya cîhanê. Bûyer jî ji ku hatiye? Wê çaxê berî wê wextê pêşniyar kir ji hemû neteweyên cîhanê ku rojek ji bo zimanê zikmakî bê destnîşankirin. Gelek miletan, gelek neteweyan pêşniyar pêşkêş kirin, lê li dawiya dawî ji wan pêşniyaran pêşniyara miletê Bengladeşî bû ku wan 21 ê Sibatê pêşniyar kiribûn ji ber ku di sala 1952an de xelkên Bengladeşî bi taybetî xwendevanên Bengladeşî li dijî dagirkerên Pakistanê meşiyan ji bo ku zimanê Bengladeşî bibe zimanê fermî. Çimkî berî wê wextê zimanê Pakistanî Urdu ê fermî bû. Pakistanî wek dagirkeran li ser welatê wan bû. 11 xwendevan hatin kuştin û hewldanê Bengladeşiya jî berdewam kirin ta ku dagirkerên Pakistanî di 71 de ji welatê xwe derxistin. Piştî ku UNESCO ev pêşniyar kir, Bengladeşiya ev 21 ê Sibatê wek me got pêşniyar kirin ji bo ku bibe roja zimanê zikmakî û UNESCO jî ew pêşniyara wana pejirand ji ber ku şehîd ketibûn ji welatê wan di ber zimanê zikmakî de wek me got 11 kes bûn. Ji wê rojê de ji 1999 ve zimanê zikmakî di 21 ê Sibatê de tê pîrozkirin. Belê mamoste yanî Kurd yan her miletek ez bêjim pêwîstiya we heye bi zimanê xwe biaxivin. Pêwîstiya Kurda ku bi zimanê xwe biaxivin ta kîja astê giring e? Baş e, gelek spas. Yanî ziman çand e û çand mirovan perwerde dike. Ji xwe perwerde kesayetiya mirov ava dike, destnîşan dike. Yanî ana Kurd bi çar çandan tên perwerdekirin yan jî dihatin perwerdekirin. Ji ber wê kesayetî û hişmendiya Kurdan ta niha tevlihev e, nerûniştî ye, gelek caran li dijî hevdû derdikevin, wek hevdû nikarin bifikirin. Ji ber ku çand cuda li ser wan hatine ferzkirin. Ji xwe ziman an jî çand dikare şêweyê ramangeriyê li ser mirovan ferz bike. Yanî ez bi zimanê Kurdî bifikirim ne wek ku bi zimanê Îngilîzî bifikirim. Ji ber ku dîrok bi zimanê Kurdî hatiye nivîsandin, ne wek ku bi zimanê Îngilîzî yan Erebî yan Tirkî hatibe nivîsandin. Êdî ez çi çanda kevn bixwînim ez ê li gor wê bên perwerdekirin. Min klasîkên Kurd, helbestvan û dîroka Kurd bi Kurdî xwendiye. Min zargotina Kurda, çîrokên folklorî bi Kurdî xwendine. Êdî wê rola xwe li min kiriye, bandora xwe li min kiriye û rola wê zargotinê, wê dîroka ku bi ziman ya jî bi çanda min hatiye nivîsandin û ez îro pê têm perwerdekirin, ew bandora xwe baş li ser mirovan dike. Yanî tu dibînî yanî ev yanî em bêjin zimanê Kurdî yê ku niha tê perwerdekirin li Rojavayê Kurdistanê em bêjin tu çawa tu dibînî pêşketina wê bi kurtî ji kerema te re? Tiştek fermî tune li Rojavayê Kurdistanê ki xelk tên pê tên perwerdekirin lê rojane hema ez dikarim bibêjim ku xelkê me bi rastî bi goşek mezin xwe fêrî zimanê Kurdî dikin û ew pêşbîniyekê li ba mirov peyda dike. Tiştekî gelekî pîroz e lê perwerde, dibistan, zanko ew perwerdeya fermî ku rojane xelk rabin herin karê xwe bi Kurdî biaxivin, bi Kurdî binivîsînin, pirtûka, romana, helbesta û li dibistana şagirt bi Kurdî bixwînin û pê bên perwerdekirin tiştekî fermî wiha tune ye. Ji ber derdê me jî ew e ne wek Başûrê Kurdistanê yê Belê zor spas mamosta Qado Şêrîn nivîskar li Holenda tu bi me re bûyî. Temaşe.